ألف بيتك يقين وشان بلكي پرتوکە هەلبەستان ئەلیف بێت ئا یەقین ji weşanên belkî derket. Yeqîn li Şemrexa Mêrdînê jî dayîk bûye lê xwe weke Kurdê Mêrsînê dihesibîne. Heya sala 2017yan li Mêrsînê dijiya. Piştre ji neçarî koçê Swîsreyê kir. Nivîskar, helbestvan û mûzîkkar e. Demeke dirêj e bi helbestê re eleqedar e. Yeqîn di encama xebata 10 salan de elfbêtik nivîsiye. Elfbêtik helbest e. Lê bi zimanekî kûr, xweş û zelal çîrokekî pêşkêşî xwîner dike ku ew jî çîroka xwe heye. Elfbêtik bi xweha sibehê dest pê dike. Bi xweha xweziyê, xweha şevê, xweha êvarê. Didomîne û dem nefes, peyv, sêdar, zemên, dengbêj, dêst, ax, gulbêj, yadê, midyadê û gelek mijarên din pêşkêş dike. Sibeha te bi xêr xwehê, xweha xewa sibehê. Hê tibatek heye ji sibehê re. Jeb hayim wext derengî şevê bejî, min divê navê te û sibehê û xêrê bi hev re hildim. Ku qene bi xêrekî bikim. Ma ji xwe têr nebe xêrim. Li vî derengê xwehê serê te li ser destên şeva lal û te çav li xewê ne xewa şêrîn û tu yê binîvî û razê helbet. Ma ne divê çavên te vebin li sibehê, vebin esmer esmer û dûr dûr wekû ji dilekî ta bi dilekî. Xwe ragire li xewnê delaliya delalan. Xewn wê teqez destê te bi destê sibehê re bixe tev. Xwe ragire û bi ser kevna xwe ya dêrîn vebe. Tu binive. Divê tu mezin bibî, mezin bi mezin ti bigîje ku mirov di xewê de mezin dibin. Hê ji helbesta destpêkê mirov pê dihese ku nivîskar xwe gelek bi vê berhemê şandiye û li ser her peyvek hevokekî xwîdan rejandiye. Yeqîn bi van gotinan elîfbêtika xwe pêşkêş dike. Ez elîfbêtika xwe vedikim û dest pê dikim. Bi navê te li ber çirçerika qatjmêrê. Ev kelam wilo li devê min tê, ev çîroka xûbarî. Navê te li devê zemên nayê. Lew ezim ew birîna ji bîr kirî, ku te dev kiriye devê xwe. Xwe hê, ber û bejna kurmanciya xwe. Vebêj guherî, lê dev na. Dev ma nola xwe. Vebêje ku te zirindir bi dêv da li ser çimkê darebûyê. Vavêca heçhecikê dest bi xwendinê kir. Xwendina guhertoyê. Ku wê guherto jî wekû lewheyê û çîrokê bi devê te bête vegotin. Li atlasa hevrîşim, dev û lêv tê didin ber çerx û dûzanê. Bi kurmancî. Tu û kurmancî du dil. Du dil dibêjim. Wekû du hevalên ayetê bêtin zar lê bi devekî. Erê, wilo bi devekî û dîsa bi kurmancî. Lew ji devekî û bi kurmancî lêbûn serçem ayet berî û ji qerqeşûnê safî bibin sûre. Kat bikin. Vê jî binivîsin katibno. Ne dûr û ne jî dûr e. Lê aniha lê bikin. Bêhna axêtê. Safî safî bêhna rewayê. Di elfbêtika yeqîn de peyv û hevok bi haydarî û baldariyeke mezin hatine hilbijartin. Dema xwînar dixwîne fêm dike ku nivîskar çima pirtûkeke ewqas kê mirûpel di demeke ewqas dirêj de nivîsiye.